Piştî lewazbûn û nemana DAIŞ li Mûsil û deverên ser bi Mûsil ve û bilindbûna pilên germê di ev sala de, rewşa geşt û guzarî li parêzgeha Dihuk berev baştir diçît û xelkek berfireh ji parêzgehên dî yên Iraqê seredana cihên geşt û guzarî dikin. Seyrangeha Aşewa û Şikefta Înişkê ji wan cihên geşt û guzarî ne ku xelkek zor qesd dike tê ji bo demên xweş digel sirûştê wan deveran derbas bikin û keyfxweşî digel xêzan û kesûkarên xwe biborînin. Kurdistanî gul estêre ay lalo celalo ne serma barane ne mirdim her mawî to. Sebaret bo babetî ve babetê guştuguzarî ez sedkemê ev sale ta radeyekê pîçek baştir e ji par ew jî em şên bêjîn li ber çûna DAIŞ û her wisa pîçek xelkê başûr û her wisa naverastê Asya em şên bêjîn berû Kurdistanê tên ew jî ji ber hinde egera wan hinde binemayê yê serekê heyên bo hatina van giştûguzara ji başûr û bakir ekiş wan hînatiya Kurdistanê û her wisa êmnahiya Kurdistanê. Rastî weke em geştûguzarê bi hatîn vêre li aşawa ya xweş e bes qusîrî lê hene. Akê qusîrê tu yanî ev aşawa cihekê kevn e, cihekê atarî ye, cihekê eserî ye. Me diviya hikmeta me ya herêmê û rêveberê geştûguzarê hêj girîngiyê biditê. Girîngiyê wê wekî çi, wekî paqijiya wê, ew xebsa lê çi bitin, ew îzdîhamata lê çi bitin, pitir yanî hewl bidin ev xebsa kêm bitin, taybet mewsimê havînê. Me divêt ev cihê bo me tertîb hêşte tertîb ken yanî zêdetir çek îhtîmamê hikûmetê gel gel me bît gel cemaetê dikepre û tiştana dibînît şarî tertîb ken rasîfa û tiştana piçek îdare bît yanî da cihêt me gelek xweştir bîş ev ev sala înşallah salê xêrê hate ser me dîv em xilas bûn ji DAIŞ û Geştyaran hind gazinde di xizmetguzarî û xirabiya cadan û nebûna parkên rawestana trombêlan hebûn. Rastî ev dîtine ez şên bijim rêjeyeka berçava cihê di geştyarî yê di parêzgeha Dihukê ev arêşeya lê hey. Cihê di gelekê di serekî û yê di berçav me vedîtin jî yê di çêkirîn me yê dayne cihê di xwe yê di bilindtir jî. Dîsa xirabî û giranbihabûna keprên guzarî yek ji arîşeyên geştyaran e. Guman tê de nîne, hawwelatî dê hewl den bi xwe her delîveyekê bo mifayê xwe desteber bikin. Belê me wekû Rêveberiya Giştî ya Geştûguzarê li parêzgeha Dihokê me hindek dîzaynê sê keprê di gelekê di rêkûpêk me yê çêkirin û me yê di bilind kirîn bo desteyê giştî Geştûguzar. Parêzgeha Mûsil hevtuxî be digel parêzgeha Dihok bi hebûna aramiya rêkê û dîsa nemana DAIŞ li Mûsil, geşt û guzarî li parêzgeha Dihok geşê diket û el dîf amarên geşt û guzarî rêja 50 sedê geşt û guzarê li Dihokê di ev sala de ji salên borî zêde bûye. Selam Balayî Dengê Amerîka, Dihok.